Belê bînerên hêja piştî ku Joe Biden weke serokê nû yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hate hilbijartinin êdî çav li wê yekê bû ku Joe Biden wê di kabîna xwe ya nû de kê di hilbijêre. Ev yek jî bi xwe re mereqeke zêde dabû diyarkirin li hemberî vê yekê Joe Biden êdî kabîna xwe ya nû bi civîneke çapemeniyê eşkere kir. Di kabîneya nû ya Joe Biden de kesên ku di dema serdema serokatiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de Barack Obama de kesên ku di wê demê de xebateke zêde dabûn meşandin ku di nava vê kabîneya Joe Biden de gelek kesên ji wê demê xebatkirî hene. Yek ji van kesên ku herî zêde di wê demê de li ber çavan û xebateke berbiçav dayî meşandin Antony Blinken ku Antony Blinken yek ji kesên ku herî zêde Joe Biden pê bawer û bi wê yekê jî bawer dike di projeya ango di pêvajoya siyasî ya Wezareta Derve ya Amerîkayê de wê xwedî rol be ji ber vê yekê Antonio Blinken kêmekê nas bikin xwedî taybetmendiyeke bi çi awayî ye. Antonio Blinken di 16 Nîsana 1962 de ji dayik bûye di serdema dema serokatiya Barack Obama namzetê Partiya Demokrat ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de jî xwedî rol bû û wê demê cîgirê şêwirmendê ewlekariya navneteweyî dikir. Her wiha di sala 2015 û 2017 de jî cîgirê wezîrê derve yê Dewletê Yekbûyên Amerîkayê bû. Antonio bi taybetî ji aliyê Joe Biden ve weke keseke herî berbiçav û keseke ku di asta zanista xwe de jî kesekê pir zêde zanabûn pê re dihate dîtin û ji ber vê yekê weke wezîrê karê xwe yê derve da diyarkirin. Antonio Blinken yek ji taybetmendiyên xwe yên sereke di demên derbasbûyî de li ser mijarên li herêmê û li seranserê cîhanê jî helwesta xwe bi awayeke zelal dida diyarkirin ku li ser rewşa herêmê bi taybetî derbarê Sûriyeyê de Antonio Blinken xwedî wê fikrê ye ku divê serokê Hikûmeta Şamê Beşar El Esed li ser desthilatdariyê were rakirin. Her wiha Antonio Blinken yek ji kesên ew ku hemwelatiyên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ye xwedî wê taybetmendiyê ye ku dizane Yekîneyên Parastina Gel YPG li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çawa gel ji terorê û ji çeteyên DAIŞ'ê parastiye. Li aliyeke din di mijara S 400 ya ku peymana di navbera Tirkiye û Rûsyayê de jî xwedî helwesta û dibêje ez tam li dijî vê peymanê me û divê ev peymana dewleta Tirkiyeyê jî yekser were rawestandin. Di mijara balefirên F-35 yên dayîna dewleta Tirkiyeyê de jî nêrîna xwe heta niha li ser vê yekê neaniye ziman. Di derbarê Tirkiyeyê de jî dibêje Tirkiye welatek endamekê NATO'ye û xwedî rol e divê Tirkiye were qezenckirin. Li Rojhilata Deryaya Spî jî dibê divê rewşa ku bi taybetî dewleta Tirkiyeyê bûye sedema alozî û provokasyonan were aramkirin û herî dawiyê di mijara Qibrisê ku di nava rojên dawî de yek ji rojevên sereke dibêje ji du herêman û yek dewletê dikare pirsgirêka li Qibrisê were çareserkirin. Li aliyeke din yek ji wezîrên ku hatine diyarkirin navê wan jî Jacob Slavin ku Pesnê wî pir dihate dayîn û bi taybetî jî ji aliyê Hillary Clinton ve. Kam temaşe bikin bi taybetî Jacob Slaven xwedî taybetmendiyekê bi çi awê û di kîjan erkan de cihê xwe girtiye. Jacob Slaven ji aliyê Donald ji aliyê Joe Biden ve weke şêwirmendê ewlehiya netewî hatiye erkdarkirin û di 28 Mijdara 1976 de ji dayik bûye di sala 2016 de weke cîgirê wezîrê fermandariya Wezareta Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê erk girtiye, di tîrmeha 2015 de di dema peymana nukleerî ya bi Îranê re hatî îmzakirin jî xwedî roleke gelek girîng û mezin bû heta Hillary Clinton di dema pêvajoya xwe ya hilbijartina 2016 de jî weke berpirsê propagandaya Partiya Demokrat dabû diyarkirin û Di bi pesindayînê jî heta Jacob Slaven nedikarî pênase bike û pênaseyeke xwe bi vî awayî jî hebû. Yek ji namzeta din namzet Janet Yellen e ku Janet Yellen jî pisporiyeke xwe zêde ya di derbarê aboriyê de heye. Janet Yellen di 13 tebaxa 1946 de ji dayik bûye di navbera salên 1985 heta 2006 de mamostatiya aboriyê kiriye li aliyeke din di sala 2010 heta 2014 de jî cîgira wezîrê darayî bû û di aliyê bi taybet aborî de Yellen xwedî pisporiyeke pir zêde û bi qasî 20 salan jî mamostatiya aboriyê li zanîngehan kiriye. Li aliyekî din yek ji namzetê ku herî zêde Joe Biden pê bawer e ew jî John Kerry ye ku John Kerry di nava qada çapemeniyê de jî bi awayeke zêde tê naskirin ku xwe di. Nava Partiya Demokrat de jî siyasetmedareke zêde û xwedî bandor û xwedî rol e. Di vê çarçoveyê de jî ger ku em John Kerry jî bidê naskirin, John Kerry Kerry di yazdehî kanûna 1943 de ji dayik bûye. Di sala 2014 de di hilbijartina Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de wê demê weke namzetê Partiya Demokratan li pêşberî namzetê Komarparêz George W. Bush ketibû hilbijartinê û li pêşberî George Bush wê demê di sala 2004 de winda kiribû. Di dema ku Barack Obama desthilatdarî ango rêveberiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê girte dest, di sala 2013 heta 2017 de weke 68emîn Serokwezîrê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê kar kir û bi taybet piştî ku êdî Donald Trump hate li ser erk jî John Kerry ji erk hatibû girtin herî dawiyê em dikarin di derbarê John Kerry de John Kerry de bêjin ku xwedî taybetmendiyeke zêde ya pisporiya di aliyê siyaset û dîplomasiyê de û aktîvîsteke yî şerê ku li herêmê û ji aliyê welatên li herêmê ve jî pir bi awayeke ji nêz ve tê naskirin. Yek ji namzetên din yên ku Joe Biden di kabîneya xwe de xwestî bibîne jî Linda Thomas Greenfield. Ew jî di erkê balyoza li Neteweyên Yekbûyî de wê kar bide meşandin. Linda di sala 1952 de ji dayik bûye, di sala 2004 heta 2006 de cêgira serkirdeya Bîroya Koçberan bû, di sala 2013 heta 2017 de cêgira Wezîrê Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi karê li Afrîkayê bû. Yanî em dikarin bêjin paşxaneya ku Linda jî di vê çarçoveya koçberiyê de zêde herî zêde xebatek daye meşandin û di aliyê koçberê de jî xwedî agahiyên berfireh e. Lê ev kabîneya ku Joe Biden ango ji bo xwe hatiye diyarkirin bi têrê nake ku ev kes di dema rêveberiya nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de erk bigire û erk vê erkê xwe jî pêk bîne. Ji ber vê yekê divê destpêkê kabîneya ku hatî diyarkirin destpêkê erêkirina senatoyê bigire dest û li pêşiya ev kabîneya ku me niha yek bi yek da naskirin demeke zehmet heye û dibê divê razîbûna senatoyê bide diyarkirin.